berhema ku destpêkê ji bo bîranîna 300 saliya mem û zînê hatibo amadekirin ji çend beşan pêk tê. Beşê yekê bi xebatên li ser Ehmedê Xanî dest pê dike. Di vê beşê de ji destpêkê heta nivîsandina vê berhemê tiştên li ser Xanî hatine nivîsandin tê nirxandin. Beşê duduyan li ser jiyana Ehmedê Xanî ye. Di vir de agahiyên cuda yên li ser jiyana Xanî tên pêşkeşkirin. Beşa sisiyan li ser dewra Ehmedê Xanî ye. Nivîskar panoramayekê cîhanî û Kurdistanî ya dewra jiyana Ehmedê Xanî bi awayekî sivik li ber çavê xwendevanan radixe da ku karibe Xanî baştir bide nasîn û bide fehmkirin. Bîr û baweriyên Xanî yên li ser rewşa Kurdan, daxwazên wî yên li ser avabûna dewleteke Kurdî jî di vê beşî de derdkeve pêşberî me. Beşa çarhan li ser bîr û baweriyên Ehmedê Xanî yên felsefî û tesawufî ye. Ev pirtûka ku jiyana Ehmedê Xanî pêşberî xwendevanan dike ji aliyê nivîskar û lêkolîner Murat Ciwan ve hatiye amadekirin û weşanxaneya Avestayê çapkiriye. Pirtûk ji 304 ropelan pêk tê. Nivîskar û lêkolîner Murat Ciwan di sala 1956 de li Ameda Bakurê Kurdistanê tê dinê.